Parlamenterekî CHP ji bo dîtina Mezarên Seyyîd Riza daxwazê ji DMME dike. Parlamenterekî berê CHP yê Dersîmê ragihand ku ew daxwaza dîtina Mezarên Seyyîd Riza dikin û bo wê mebestê jî dozê li Dadgeha Mafên Mirova Ewropayê tomar dike. Parlamenterê berê CHP Hüseyin Aygun ji Rûdawê re da zanîn ku 82 sal berî niha di sala 1937 de li meydana Bûxdaya Elezîzê Seyyîd Riza kurê wî û 5 hevalên wî ji aliyê artêşa Tirkiyê ve hatine darvekirin. Malbata wî ji sala 2007 ve bi rêya Dadgeha daxwaza eşkerekirina Mezarên Seyyîd Riza dike lê walîtiya hevkarî nekir û ji wan re gotibûn ku ti agahiyên wan nînin. Hüseyin Aygun tekez kir ku malbata wî pêdagirin li ser dîtina Mezarên Seyyîd Riza û ji bo wê mebestê ji dozê li Dadgeha Mafên Mirovên Ewropayê tomar dikin. 80 sal berî niha dewleta Tirkiyê li Dersîmê Bakurê Kurdistanê komkujî kir. Ev ji yek demekê de ku bû Kurdên Elewî li Dersîmê bi rêberiya Seyyîd Riza dest bi şoreşê kiribûn. Komkujiya heta sala 1939 berdewam kir. Roja çarê Gulanê 1937 komkujiya Dersîmê hat kirin. 13,000 Kurdên Elewî yên Dersîmê hatin kuştin û 12,000 kes jî neçarî koçkirina hatin kirin. Seyyîd Riza û hevalên wî roja 15 mijdarê heman salê hatin darvekirin. Dersîm bajarekî Bakurê Kurdistanê ye û niha hejmara akinciyên wê 86,000 kes e. Li gor daneyên Saziya Îstatîstîkên Tirkiyê 8 bajarok, 2 belde û 342 gund li sînorê bajarê Dersîmê hene.